Dema ku DAIŞ êrîş kire ser deverên Êzdiyan ne bi tenê mabesta wan ew bû ku zilaman bikujin û deverên wan dagîr bikin. Belku diviyan ku Êzidiyan ji jiyanê bêbehr bikin û bêomîd bikin. Her wisanê keç û jinên wan bibin da ku careke dî venegerin li nav komalgeh û ayîna xwe. Lê ev çende keç û jinên Êzidî berovajayî wê yekê xuya kirin ku careke dî ke vegerane nav Êzidiyan bi hêzeke û îradeke gelek mezin. Vê carê li Êzidxanê de em ê behsa çîroka serkeftina malbateke ku ji destê DAIŞ derketîn bikin. Çawa ku tehediya nexweşiya ke li destê DAIŞ de dîtîn kirin. Rastî ez nêzînga sê sala zû zarê xwe destê DAIŞ de man û pavijaka hûn zene aîleya me cihî nehet girtîne. Ke bi rastî kes xelas bûm rastî bidayetê yanî yanî nefsil weqet yanî yanî wext yanî gelek ji min ra xweş bû wextê ez xelas bûm bes wextê min dîtî ji aîleya min naqisine ev gelek ji min ra bi zehmet e. Weke Êzidî jî heta niha digirtîne zêdeyî 3000î. Bes piştî saetîm yanî weka min got yanî dî min digiriyan û dî min weka li xîbar yanî heyata me yanî geleka naxweş bû. Piştî wê cem me got weka ev tişt fêdê li me nake. Yanî weka me got weka mianatê dixwe em yanî bipeyivin weka îhtiraf bin ser cerayîmê DAIŞ. Yanî em tiştekî bikin heke alem zanibê ka çi bi serê me hate û ka çi bi serê Êzidiya hişkî tê. Bi rastî piştî gelek keç û jinê di Êzîdiya rizgar bûn ji ji bin destê terorîstê DAIŞ. Îro fexreka mezin e ji me re ku ew keç û jinê di hatîn rizgarkirîn îro karin tehediya wî fikrê muteterif bikin îro li ser wan muanatê xwe bipeyivin li hemî erda û hemî cîha wan. Heta neşmêja keçê Têzîdiya xelatê Nobelê wergirt, xelatê Zixarof wergirt ji ber wan midafea xwe kir li nav dewletê cîhanî de. Îro Leyla Te'lo yekê ji wan keça ye wextê hate tekrîmkirin ji layê Muesseset El Insicam li bajarê Hindê, Mumbai, bi caîza bi xelatê Dayika Teresa bo aştiyê û bo pêkvejiyanê. Ev îro ramaneka mezin da li nav mujtema hemî da. Îro keçê Êzidiya piştî gelek nexweşî dîtîn li bin destê DAIŞê, terorîstê DAIŞ de îro karin midafea xwe bikin û bi ser bi ser bilindî karin wan muanata diyar bikin bo hemî cîhanê. Sala ez destê DAIŞ de mam. Piştî satim yanî gelek ez kêfxweş bûm yanî piştî sê salan no min daka xwe dît û ez gelek kêfxweş bûm birayê min jî birayê xwe jî dît. Ez gelek bi resma kêfxweş dibim û berî me hûba min çiqek hebû bes piştî çûm dewra resim ez tazim ez tazbeyar bûm yanî hîs elmê te bes yanî hî demîş min re dibe. Li vê derê yanî hincî min bêne da ku babet xwe jî dike yanî ba DAIŞ min li kes biresimînim. Gelek car min li wir tirisimam bes DAIŞ netiştin. Ez hatim vir min got ez tehediya wan bikim yanî ez tehediya wan dikim bi resmê dixwim. Nihanekê ez û herdu qîçêd xwe. Wekî û bûkeka min çoya Kanada ew ji destê wan derket a sê zarwa û a mêstirê û ditirê nêv lepên wan de mane. Ê bi xwe ji xwe re çin dewra şixulê malê dikin, çin dewretiya dewra wan ji xwe re çê dikin. A risim bê, a pexlawê bê, a çî bê ji xwe re çinê tê. Ê paswerdgîm guhê walwa bê. Guhê walwa bê. Êk bo nepayîv, êk bo nekenê. A pa wan bikim min çi wegî de. Bi rastî yanî wextê birayê min gotî min mesela kitabê wan çêke û yanî weka min jî qeran min ku yanî ez weka qisa xwe min binivîsim. Bi rastî ew kitab hate çêkirin û bi rastî min yanî tiştek nema heke min tê de nenivîsî. Û wextê me ew tişt çêkirî bi rastî heyata me yanî me kir yanî weka şicaet li ba me çêbû. Yanî em bûn weka ke bûn dengiş êzidîya re. Yani wextê min dîtî yani alem heme mesela êzidî heme yani serê me nêfandey bilind e. Yani her dereka hevê ez ez bi xwe yani naciyat heme ihtirama me dikin û serê me nêfandey bilind e qedrê me gelek digirin bi rastî. Talibê ji destê DAIŞ hatîn da katibî niha ez bi xwe wextê ez hatîm min digot kufar ne û tişt û ew yanî ez neçûm dersa dîn. Piştî min katibî min dersa dîn min hemû fêhm kir û ew niha kêfa min ji dersa dîn re tê û ez diçim elhemdullah. Xwedê min piya ku dî re dipeyivin û katibî min dikenin da min xwe ji bîr bikin. Ew tiştê yanî DAIŞ û ew neyên bîra me. û û heka bê îstîfaq yanî êzidiyatê pêşî me dike. Xwedê gelek ferq e. Mija berî yanî mijamnê êzidiyatê ne tiştek e. Yanî dînê min bû min digot ne tiştek e. Niha nike elhemdullah yanî kêfa min gelekî jê re tê û ew yanî dînê zilama ye bes yanî min qedrê wê nedigirt. Elhemdullah niha ez qedrê dînê xwe digirim. الله مساعدة يعني خدي ومامي مية وبرايت مية يعني ومالا مايا مامي مية. يعني اف مساعدة متكنو يعني مقاوي كان هرزا جاي عم عمو عمو خالد بتجم قويبة قويبة عمو خالد يعني هكنا عمو خالد بايجي يعني هف چندي من زاني سسم چكم هكا شوبامي چند دوري رسمة يعني يعني شاو كنت نزانم يعني نبي بايت ناس نرجش ما بيحدي يعني أو إيجا هربني يعني جنكا كمل السجن ده شكرا يعني عم دس تعيش دم السجن ده أنا كان دخلنا بدنا وده. خلاص دم دي سم الخيبة ده. دي سنة مرتاحين. حتى كم شنا خارج يعني ما زمش خارج بس أهل تزلم أنا زلام عربي زلام مرتاحة. يعني زلام كده زلام مرتاحة. Îro heke tu berê xwe bidê tê bi sada keçê Êzidiya henîna bi serfirazî îroka beramberî kenalê esmanî yan yanî dî yanî çi tiştê ragihandî hebêt bipeyivêt. Wan ew nexweşiya tîrorîstê DAIŞ bi serê wan de kirîn bêjin rast e wan gelek nexweşî dît heta nuhanekê bi tirisê hezarî hîna destê wan de mane bes ev ê hatî rizgarkirin bi rastê dewrekî gelek baş dîtîne îro xelk hemû zanibêt çi bi serê Êzidiya hatî el 38 2014 ew weka cînosaydek bi serê Êzidiya hatî. Em hemî îro lazim e piştevaniya wan keç û jina bikin ew ê ew şicaet li ba wan heyî muanatê dixwe bêjin. Rastî tiştê zehmet yanî wextê her du zarê min meselen ba min meselen ew jî weka min destê DAIŞ de bûn hatin weka hûn zanin eqilê wan xeyrî bû. Elima min tiştê pîs yanî ber meqati'oyê wan bû. Heta yanî heta neşmêje jî tefkîrana ser wan bû yanî ez ez ji destê DAIŞ hatim ez jî çawa teamulê wan re bikim. Ev tiştekî gelekî zehmet e û nefs weqt wan xweyî dikim yanî mesûliyeka mezin e jî ya ku ez bi tenê vî zirûfî dest xweyî dikim. Û rixma wê yekê jî ez heta ji min hate ez Ez gelek care mesela tirka zarê xwe dem ez mal de têlim ba mala bavê xwe. Her cihekî hebe ez çim ez hevserê min hatî ez bêjim. Wextê Leylayê çûyî bajarê Hindê em me temaşe kir wextê ser televîzyonê diaxivî tiştekî gelekî îspehî bû cayîza Dayika Terêza wergirê tiştekî mezin bû ji bo xelkê me Êzîdiya hemîşkî bo wî xelkê Kurdistanê ew ê Derkê xwe ji me re vekirîn, camê xwe ji me re vekirîn, medreseyê xwe ji me re vekirîn. Bi rastî vê derê jî lazim e em dewrê nivîsîngeha naciyat û mextûfînê li Duhokê em ê jî bîr nekin. Îro wan jî tiştekî baş bo wan kiriye. Wextê harîkariya wan tê kirin piştî xelas bene ji destê tîrorîstê destê DAIŞ ew jî dewrekî xwedîtîne ku keçê Êzidiya pêş de bibin. Gelek rêxerawî civakî jî heyna îro dehma wan e tête kirin hene û ew keçê tê zîdiya kariben bi serbilindî îş û azarê xwe cîhanê hemîşkî re bêjin. Eva xwarinê çeşme haz li ba DAIŞ bê xwarin ma. Min ji ber wê çêkira. û ev piştî herî min ji ber dersa dîn yanî gelekî kifa min ji dersa dîn re tê û vanceka ji ber gelek kifa min jê re tê ji ber yanî yanî cîkê spî yanî dînê paqij e. Û hinkê yanî gelek nema yanî ne gelek bû birayê min zewicî û nihankî destê DAIŞ de em nizan kan. Nihankî yanî 12 lewhît me li Silêmaniyê ne esta beyar birine wê derê. Meredek çekim ez û gelek hevalek min û yanî gelek sikê xweş bûm çaxê yanî heval nî jî min re lewha çê dikin. Xwedê bi zehmeta heke wan bibêhnim û bav û birayê wan bal nebêhnim zehmet a vij min re. Ne bav û birayê wan bibêhnim, ne jin bira wan bibêhnim, ne xwişka wan a ji wan mêsir bibêhnim ev zehmet e ji min re. Ê bav Xwedê hat, ê hatin balê min a ma û got hanekê me got me got tê mamê wê got tê got xwe Tişta re bê bike gozê xwe elimîn min risma risim çêkin lê dê roj bi roj zêdetir çêkin û weka mirtah bû. Bi rastî bidayetê tiştekî gelekî bi zehmet bû lê en weka ke mesûliyeka mezin e jî ji min re. Bes piştî min dît ke yanî min qedrê xwe dît û min îhtiram dît bi rastî bil'ekis ez yanî ez gelek weka fexûr me bi nefsa xwe wextê ez dibînim yanî îhtirama min dikin û de'mê didene me û yanî tiştekî gelekî mezin e ji min re. Bi rastî ez jî weka çend hima me vê ji destê DAIŞ hatine yan weka mi'anatên min jî hinin yanî hûn him zanin weka çawa zira min ney mewcûd e ev tiştekî gelekî bi zehmet e ji min re. Bes ez taş min hate ez nahêlim ji ber yanî ez qehra ez tê dest nahêlim êk bê biesê. Ez heyata xwe van re tebîî dimeşînim û zarê xwe jî adî yanî ez tebîî ez dişînime medrese û rewda û kêr mala xwe têm û û meselen ez kawka bûna şita jî ez yanî ez vê kêş texsîr nakim yanî. Dizanî DAIŞ çolaga qeş nekir yanî cilkê reş yanî dilê me reş kiribûn. Em ji dakê me qut kirin yanî îxtîsab kirin. Yanî tiştek nema bi serê me nekirin û ser de cilkê re jî li ber me dikirin. Û heta selatên nimêjê digotina min bikin min bi zor hat min bi lêdanê selatê dikir. Min naviyaz bikim. Cebrê bû. Bi zora rojî digirtin. Ez hatime vê derê min cilkê bi rastî min cilkê spî dîtin kêfa min berî jê re nedihat bes piştî Istaşiyar tefahum kir û û yanî bêhna xwe zilama fireh kir û ew kêfa min ji van cilka re hat û gelekî û heta niha nekî ji kêfa min ji van cilka re tê. Rîsala me awa tu muhim zane ev destê Daeş da û rîsala me hera muhimtirê ye. û rîsala me yanî dijî meselen yanî îhtîmam me bête kirin mina xaseten naciyata wet'ê wan gelekî sab e. Naciyat yanî mihtacî hemû tiştî ne weka hûn hemû zanin yanî rast e min ser bilind ne û gelek îhtirama me tête kirin û ji vê yanî ev weka demeka nefsiya mezin e ji me re tête kirin. Bes min tiştê min ji wan divê îhtîmam bitir me bête kirin. Yanî zirûfê em tê de dieyşinî sab e. Yanî piştî em hatîn ev naciyat tê de hatîn xêma de dieyşin, xîva de. Yanî vî yanî wextê em bûn weka deng ji wan re û em em meselen malê xwe de rûnan hin vî yanî bitir yanî deem ji me re kirbanê. Wextê em behsa mujtemeyê zî dikin lazim e em ji bîr nekin ew fetwa şer'î a Babe Şêx wextê dayê li şeşî heyva du 2015 li gel civata rûhaniya û mîra û kesûkarên êzidiyê ayînî wextê wan ew fetweka şer'î dan Ev ê destê DAIŞ wextê vedigerîne malê xwe rêzgirtineka baş bo wan hebê, teqdîseka baş bo hebê. Rastê ke miştemê Êzidî tiştekî gelekî mezin bo van naciyata kir ev ê hatîne rizgarkirin ji destê DAIŞ. Teqebila wan hate kirin, piştevaniya wan tête kirin, qîmetekî mezin rastê dine wan. Çaxên nobera sat yani çaxza dest Daeş de yani hecar midbiyas محاولة كم رسم وجه داك وابه خو چکم هنجي بينا وات كر كاميرا مال بون داعش هرجار هاتن يعني قلمه ودبرن باوان كرناي حرام من الرسم. ودي يعني اك نكاري وجه چك غير رب العالمين مجد قوتم زاننا. جان كنا تشترم چيكن بش تحرير بويم. ساعت مشي هزاب ملفعو بدا دشداشة بوم. يعني أفناش مشوار ملفع ودجاجة يعني من أجبر تشكل ملفع ودجاجة برخد كرن. يعني أو بابي مجبر الدست داعش دبلو من برخد كرن. بس بشتي يعني يعني هكا من برخو خنا كرن يعني هكا من برخو كنا من برخو كرن. يعني بابي مياخد بيني نقاش دست داعش دريخه. جان كس حياته خب دوامكم. Rastê rojê ewelî hatin tirseka mezin dilê wan de bû. Digot em neşin biaxivin ser wan çunka mujtemeyê me îhtîmala teqebila vê tiştî nekin. Belê piştî çend heyveka çû îro şicaeteka mezin ba wan çêbû. Vên ew bi serê wan hatî bigihîne hemî cîhayê bi şicaet bên dewrê xwe li mujtemeyê de bibînin. Vegerin nav mujtemeyê xwe, vegerin nav mujtemeyê Êzidiya, nêv ayîna Êzidiya îroka çend ji wan berdewam in qutabxana Kayna Spî îroka bêne perwerdekirin ji nû bi rê û resmê Êzidiya yê taze ew ê xweş. Rast e DAIŞ gelek tiştên fikrê wan kirin bes îroka ew dê vegerin înşallah û dewrekî baş wan heye li nav civakê de. Selam ji Naciya Tahmîre heke meselen heke çi meanatê wan heben û çi dît ben li heyata xwe de vî tiştî bê neşêrin. Bila bêjin yanî ka çi bi serê wan hate bera alem zanibê ka heyata wan yanî teba dîtîni bi tune neçê. Wa dijî meselen ji alemê hemî re ber îhtîmamê bidin êzîdiya meselen êzîdiya ameten û meselen me jî dibê min malê xwe vegerihabanê û misaeda me kiribanê. Û heke çend de'mê dane naciyata wê bi tir qewet ji wan re çêbê. Ev tiştekî muhim e heke îhtîmamê bidene naciyata.